Li xula pile yeka Iraqê. Etiyariyên heftiya 14 de ji xula nayaba Kurdistanê ya Tapapê yana Duhok pêşwazî li yana Ararat kir. Duhokê diviya encamên xwe yên borî ji bîr ket û cemawerê xwe aşt ket. Di nîva yekê de yariyeka girtî û pirî tektîk hate kirin. Hêrişberên Duhokê leşkerekê berevana li ber sîngê xwe dît. Di beramber de hêrişên yana Ararat metirsîdartir bûn û belavbûna yarîzanên wê di gorapanê de baştir bû. Sereray hebûna çend delîvekên kêm, lê vê nîvê hîç golek bi xwe ve nedît. Di nîva duê de yariyeka baştir bi rê ve çû û yana Duhok hemû hêza xwe xiste di yariyê de. Lê metirsîdartirîn delîve bû yana Ararat çêbû. Lê tapa yarîzanê wê bi asinê golê keft. Di xolekên du mahê de yana Duhok hewlên mezin dan, Di vî dîmenî jî de tapa yarîzanê wê Ehmed Sebrî di ber golê re derbas dibît. Lê ji egerê lezê û kêmterkîzê gol paqij man û yarî bi wekeviya her du yana bê gol bi dumayî kat. Rastî bijim ew du xalid me ji dest dan gelek muhîm bûn bo me. Ew du laebî ji derve yek ji derve yarîgeha xwe yek di meleba xwe de em toşî dorandinê bûn. Em hemî le'b pêk ve hatibûn bo vê le'bê bi sê xala. Ew stecaleke zêde me kir, ew bî muhacimê me yê sêngî neyê muwafiq bû. Bes elhemdulillah nuqtek saha xwe de baş e. Înşallah ew xeletî me hîn bo le'ba bê çareser kin. Yariyeke hev beraber bû. Yariyek bû her du ferîq ez bêjim wekû yek bûn. Hêrîş birdin li her du rexa bû. Yariyeke pir tektîk bû. Ez bêjim teadul rast e me du firsêt 100% hebûn êlay ew gol bane. Ema şans yawerê me nebû ke em geyne sê xale. Heqet me bo sê xale hat bûn. Bes gel yana Duhok me yarî hebû tevî li bîr nekin nav mel'eba wan. Duhokê kel baştirîn yanê Kurdistanê. Bo me xalek lêre ya baş e xirab nîne destxweşiyê yarîzanê xwe dikin. Yana Duhok berdewamî da encamên xwe yên xirab. Bû sêyemîn yarî el serêk serkeftin neînay û niha li rêza nehê têt 17 xala. Yana Ararat jî li rêza heftê têt 18 xala. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peya, Duhok.